Li her welat an jî herêman cilên xweser hene ku şêniyên wê herêmê bi cil û bergên xwe têne nasîn. Ew cil û berg li welatên dûr jî werin dîtin, yekser bajarê ku bi wan cilan bi nav û deng e tê bîra mirov. Yek ji wan cilên ku taybetiyekê dihewînin jî şerwalên Dêrsimî ne. Gelek taybetiyên Dêrsimê hene ku hem nîşaneyeke bajêr in hem jî parçeyekî çanda wê ya dewlemend in. Berî her tiştî Dêrsim bi xwezaya xwe ya dewlemend û taybet tê zanîn. Li gor xwezaya wê cûreyên xwarinê û çandeke taybet pêşketiye. Lê xwezaya wê ya taybet bi demê re bandor li cil û bergên welatiyan jî kiriye. Çiyayên bilind, zozanên bê ser û ber, çemê har û şînahiya heft rengî. Bi bilindî, şert û mercên zehmet re dike ku şêniyên herêmê cilên rehet li xwe bikin. Da ku karibin bi xwezayê re di têkiliyê de bin, divê cilê wan rehet bin. Îhtîmal heye ku ji ber vê yekê li herêma Dêrsimê şerwalên rehet pir têne bikaranîn. Li gelek herêmên Kurdistanê şerwal têne li xwe kirin. Lê mirov dikare bêje ku herî zêde Dêrsimî şerwalan li xwe dikin. Li bajarên din ên welêt şerwal bi piranî di ber kar û baran de têne li xwe kirin. Li herêma Dêrsimê di jiyana rojane de jî şerwal têne bikaranîn. Şerwal bi vî awayî cilên herî xweşik ên şêniyên herêmê ne. Li gor şerwalên ku li Kurdistanê têne lixwekirin du cûre şerwal hene. Di fesilandina cûreyekî şerwalan de navranên wan li aliyê xwarê heta bigihîje guzekan têne dirûtin. Ev cûre şerwal bêhtir li herêmên Botan, Serhed û Xerzan têne bikaranîn. Cûreya din jî navranên wan heta Kabokê ne. Ji bo jiyana rojane ev şerwal rehettir in. Ev cûre jî bêhtir li aliyê Dersimê têne fesilandin. Şerwalên ku navranên wan li xwarê ne bêhtir dişibin etegan. Lê şerwalên herêma Dêrsimê di forma şalan de têne dirûtin. Ji aliyê qumaşê wan ve heke mirov her du cûreyan bide ber hev, tu cudahiyekî wan tune ye. Heman qumaş tê bikaranîn. Tenê şerwalên ku zivistanan û havînan dibe ku ji aliyê stûrbûna qumaş ve biguherin. Da ku havînan cilên welatiyan hênik bin, qumaşên tenik têne bikaranîn. Zivistanan jî da ku xwe ji sermayê biparêzin, qumaşê stûr û pembûyî bêhtir têne bikaranîn. Bikaranîna şerwalan dike ku tu cudahî di navbera ciwan û pîrejinan de nemîne. Li herêma Dêrsimê jinên ciwan jî yên navsere û pîrejin jî di jiyana rojane de şerwalên xweşik û rehet li xwe dikin. Bikaranîna şerwalan li Dêrsimê bûye parçeyekî çandê û wekî kevneşopiyekê ji aliyê ciwanan ve jî tê berdewamkirin. Fesilandina şerwalan de li gor bejn û kîloyên mirovan caw ango qumaşê ku tê bikaranîn jî diguhere. Kesên ku dixwazin şerwal bidin dirûtin diçin cem qumaşfiroş û li gor bedena xwe mêtroyên qumaş dikirin. Ji ber vê yekê bi piranî her kesek şerwalê xwe bi taybetî dide dirûtin. Lêbelê ji ber ku li herêma Dêrsimê şerwal pir têne bikaranîn, terzî dizanin ku bedenên şerwalan çawa ji hev diguherin. Bi vî awayî Dêrsimî bêyî bi taybetî bidin dirûtin dikarin ji dikanan jî şerwalan bikirin. E tanîrî û Türk tanîrî û ma xo qeys kerdo. Ez ti guri kono, ez her guri kî kono. Salvaro derdono, letego virazono. Her kuru, vaştîrî çinono, ne bilem her şey. Salvaro. Salvaro ez sona kenek biyo mi dîştê. Piyê me rê makina giroti zîz. Sar zîz zilu dano keno piyê mi makina girot va to bonza. Hep salvaro bi derdim merdî. Salvarê Dêrsimî no töreyê ma o, ma oldu bitti nînu gênîm pira. Ma çî bîn nêzanîm pira gîm. Ez son koç sêr na înson. Sêrê Anqara, sêrê Îstanbul, son koç sêrê anika sêrê yurt dışı na înson. Ju salvarê ya nim saati sürmüş. Hîrê metro nim bi çar metrona saati sürmüş yani dikisê xo sade. Ama dı metro nim gencu sıma sıma rê yani. Seke ez do Kirmanckî qeşkun biyo kakaza. Gunê mi. İşte dı metro nêm ra vecino. Dı metro nêm ra vecino. İki hewto dı metro hewto ponc. Êziyatê xo zaf o ama. Ya raver mi deştêne ez dayîkî mevaşte ma îmkanê mi bipeqinê ya. Sedemeke din a firotina şerwalan a li dikanan heye ku kesên ku têne Dêrsimê dizanin ku ev bajar bi şerwalên xwe jî bi nav û deng e. Her kesên ku têne bajêr şerwalan dikirin. Ji ber vê yekê jî li bajêr li gelek dikanan şerwal têne firotin. Li gor gotinên dikandaran kesên ku li derveyî bajêr dijîn jî daxwaza şerwalan dikin. An kesên ku têne bajêr ji nas û dostên xwe re jî şalwaran dikirin an jî dikandar bi taybetî ji wan kesan re dişînin bajar û welatên dûr. Ji nav xwezayeke taybet çandeke xweser difûre, digihîje hemû welatiyan. Digihîje welatên dûr. Çand bi demê re dibe kevneşopî. Ciwan lê xwedî derdikevin nayê jibîrkirin, her belaw dibe çand. Digihîje govenda rengên welat û rengê govendê xweşiktir dibe.